Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xweda Azze ve Celle Qur'ana xwe nî pîroz de dibêje, Ve qed xabe men hemele zulma. Û Pêxember jî dibêje aleyhi salatu ve selam, Ez-zulmu zulumatun yevmel qiyame. Û Xweda Azze ve Celle di hedîsa Qudsî jî dibêje, Ya ibadî innî haramtu harramtu zulme ala nefsî ve cealtuhu beynekum muharramen fela tazalemu. Wek em zanin enwaê zulmê hene, çeşîtê zulmê hene. Yek jê zulma insan gava gi zulma zulmê li Rabbê xwe dike. Çawa zulmê li Rabbê xwe dike wextê gava gi şirkê bi Xwedê Teala Azze ve Celle çi dike? Xwedê Teala Azze ve Celle dibêje, dibê inne şirke le zulmun azîm. A di dua zulmul ebdî li nefsîhî. Ew ê ebd wextê gava zulmê li nefsa xwe dike bi guneha, Xwedê Teala Azze ve Celle dibêje, Ve men yeteedda hududallahi feqed zaleme nefseh. Çeşîda esasiya zulmul ebdî li geyrihî, wextê gava ge îbad zulmê li îbada dikin û îro mesela me di vê dekê de yê bi Seydayê me Mele Reşad re Seyda tu bi xêrê hatî. Sax be, rehma Xwedê li dê bavê we bi Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Xwedê ji te razî be. Seyda wek tu dibînî îro alema îslamê tu dibînî em bêjin ornekek mîsalek wek Helebî îro em bînin ew teqandina serê wa wanî ebriya dire tişkê wan da tişatine rebenka di malê xwe de ne a min in tişkê we tune ew bombe ew Fûze ew saroxse serê we tên, ma gelo tu dibê ev qiyem û exlaqî û exlaq û însaniyet li cem va însana qî tune ye? Ka tu çawa tu çi mir bide xuyakirin ji bo temaşevana bide xuyakirin Xwedê ji te razî. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين حقت سيدا آيات و أحاديث قلت خوندن در حق ظلمي ده بقاسي واجه هنه Kurin Seyda tu Quran. بله îro canibê zulma însan li başqeyê xwe dike li xeyrî xwe dike. Mesela me nî ku em ser îro hinkî biştexilin di mesela Helebê de zulmiya ku li wan hatî kirin. Sera te behsa exlaqê va însana kir ev ê ku malê wa bi ser wa dixistine, zarokê wa kuştine, jinê wa perîşan kirine, namûsa wa çûye, hinek ji birçî namirine, hinek hatine şewitandin. Seyda eva însana bi va exlaqê xwe ji Ebû Cehil derbas kirine. Xweska ku vegeriya mane exlaqê Ebû Cehil di cahiliyê de. Xweska ew exlaq tenê bikirana. Seyda ev exlaqê cemaetine însaniyetî cemaetine ye. Mutlaqen. Êg seyda ê yanî tu çi hêviyê jê dikî êg pîreka yanî namûsa xelkê dibe û zarokê biçûçik ê biçûk hîn bi şîr dibikuje û xaniyê xelkê bi ser wan dixin. Ev çi hêviya çi bike? Belê ti hêviyê jê nayê kirin. Ev eş şuştî seyda. Yanî ji exlaqa, ji mebada, ji qiyama, ji îman, ji her tiştî hatî şuştin ez li vê dinarim recul alî ye. Recul alî ye. Yanî yek wî dibû wî tîne. Ebeden. Hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Seyda em dixwazin tu ji me re em behsa zilmê dikin mesela wa mu'tasîma. Gelekî cana em bîn seydayê me dibêjin tu ji me re bide xuyakirin temaşevana xwe ji te razî. Belê seyda wa mu'tasîma meselkî ser ehlê Helebê û me'l-esef va hukamê ereba tê tetbîq kirin. Me'l-esef. Medîna keyê Emûriye jêr dibêjin. Berê ew Medîna jêr digot Emûriye, Medîna gelkî xweş e. Rom vana çavê xwe berdin vê Medînê. Medîna xweş e. Radibin hicûmê Medînê dikin, Medînê distînin. Wextê ku me wê Medînê distînin, wî beledî distînin, zarokê wa, pîrekê wa ji xwe dikin sebaya û dikin cariye û dikin kole û ji xwe dibin. Di nav va cariya de qîzikek heye. Wê jî dadixin sûkê yekî Romî tê dikirin. Wextê dikire lê dixîne wê bi dû xwe dikişîne wê bibi mal ew jî dike hewar digirî ev aya lê dixîne û bi guliya wê digir dikişîne ew di nava sûkê de ban dike dibê wa Mu'tasîma ey Mu'tasim tu li ku ye? Seyda Mu'tasim billah xelîfeyê Ebbasî ye li Bexdadê ye. Xelîfeyê Ebbasî li Bexdadê ye. Di nav wê sûkê de Yekî ereb heye bi cilê rûmayî kes wî nas nake. Wextê ku dengê vê qîzkê dike ban dike wa Mu'tasîma ey Mu'tasim tu li ku ye? Avaya dibê li hespa xwe siwar tê û derdikeve ji wê Medînê heta ku digê asîma xîlafetê Bexdad. Tê ba Mu'tasim xwe digîne Mu'tasim dibê hal û meselê Medîne Emoriya wilo ye û qîzike girtin û kişandin û lê xistin û got wa Mu'tasîma. Wextê ku ev got rabû Mu'tasim Mektûbek. Mektûbek danî şand ji mezinê wana re ê ku ketibûn wir de ê Rûma re. Ê Rûma jî lê vegeran got tiştê ji te bê texsîr nek. Em wa bernadin û em ji vî beledî dernakevin. Wextê ku jêr got Mu'tasim şand û ê en eskerê da li qehremanê xwe. Egîdê xwe, qehremanê xwe tev top kirin. 9000 esker. 9000 esker anî hazir kir hücûm berda Emûriya. Ew zilam xwe anî go ê go cê vê qîzkê nas dike û ew dît bera bê. Ew zilam xwe anî. Hatin ketin Emûriya û ji wa stendin û vegerandin û xelas kirin go cê wê qîzkê pêş mikin heçûn ew qîzik jî derxistin û anîn ba Mu'tasim danîn yanî go şukra Xweda dikim. Seyda Mu'tasim billah Ji xelîfê Ebbasiyayê belkî ne ew ê wilo wera û teqwa û tev wilo jî, tev wilo jî ema exlaqê misilmantiyê bizrê îmanê got nava wî de nehişt gol vê keçikê bibe sibeh eskera xwe bir ser wana û xelas kir. Namûsa misilmanayî. Namûsa misilmanayî. Îro go hikamê misilmana, hikamê ereba, exleb ê ereba go ev tişta ya Wek Mu'tasim got bikirana ti kesî nikarîbû ku namûsa misilmana hatî qurûşa li Helebê. Îro vê deqîqa ke ez tem tê diştexilin seyda laşê Helebiya li cada avêtî kûçik dixwin. Îro vê deqa ku em tê diştexilin 75,000 ser me'ber ser me'ber girtîne nahêlin ku derbas bin û ji dûr de ji dûr de ew reşaş 23 berdidin wana ana li ber meqte'ê bûm seyda berdidin wana kabê çend heba heta sibe wê bên kuştin û dinya û alem tev dijî ji xwe li wana der wela hewle wela quwete illa billah. Seyda ji xwe musîba misilmana hesbunallahu ve ni'mel vekîl. Naam. Em hêvîn Xwedê Teala Azze ve Cel fereca ki ji wan bikin inşallah. Amîn ya Rabbil Alemin. Em dixwazin hela wêna di vê merhela han de çi ji însan tê xwestin vê merhela han de? Yani merhela gelekî hercî gelekî zehmet yani. Belê. Û divê wek te ana te got yani namûsa xelkê laşê xelkê wan kûçik û pisîk dixwin yani. Belê. Her ev ev exlaqiya ciwar nema. Divê merhela han de çi wacib ser insan çi bike vê merheleyê? Seyda di vê merheleyê de zilam lazim in. Zilamnî xwedî îman, xwedî bawerî, xwedî exlaq. Ez ê yekê tenê bînim mîsal kê Selaheddînê Eyûbî Xweda jê razî be hat Diyarbekirê. Pîrekê Diyarbekirê hatin dorê jêr gotin Goma emanetek aniye em dixwazin teslîmî te bikin ev emanetê muhafaza bike. Got kema kerem bikin ka emanetê we şûşak derxistin. Got gulê Diyarbekirê me dayî hevdû û me jê etrik derxistî me xistî vê şûşê de gerek tu quba Beytil Meqdis bi vê şûşê bişo. Selaheddîn got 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 min zanîba ev emanetê min ranediştê. Ema min çû soz da. Dibê heft sala ew şûşe pêr maye Selaheddîn re. Dibê heft sala nedîtî got kenyane. Wa nedîtiye. Heta ku ez wî beledê misilmana venegerînim û wê qubbê neşom ez rûnanêm. Selaheddîn heta Quds tehrîr kiriye. Wî bi destê xwe qubba Beyt Meqdis şûştiye, paqij kiriye, gotiye herin ji pîrekê Diyarbekirê bêjin min soza xwe pêk anî ev zilam ji me re lazim e îro. Bibîn Xwedê Teala Azze ve Celle inşallah feracakê ji van misilmanan ji va ebriyar bînî vanê germeka tiştê wan nav tişta tinê em hêvî dikin Xwedê Teala Azze ve Celle feracakê ji wan bînî û xelasîkê ji wan rehma xwe bi ser wan bînî inşallah. Amîn ya Rabbil Em şükra te jî dikin ser Xwedê ji te razî be. Rehma Xwedê dê badê we. Em şükra wê jî dikin gelê xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.